Bismillahirrahmanirrahim. Çend gotinên Peyxemberê Xwedê selama Xwedê lê be. Hesûdiya hev nekin. Hev nexapînin. Rek navêjin hev. Pişta xwe nedin hev, ser bazariya xelkê bazarî nekin. Ey evdên Xwedê bibin birayên hev. Yên Misliman birayên hevin. Neheqî heqaretî li hev nekin. Birayê xwe yê Misliman piçûk nebînin û wî tenê nehêlin. Piştî van gotinan Peyxemberê Xwedê selama Xwedê lê be, destê xwe danî ser singê xwe û sê caran wisa got: Teqwa hat vir de ye. Ku Mislimanek birayê xwe yê Misliman piçûk bibîne û heqaret lê bike, ev guneh jê re bes e. Namûs, mal û xûna Mislimanan ji hev re heram in. Kesê tiştê ji xwe re bixwaze û ji birayê xwe yê Misliman re nexwaze, îmaneka kamil neaniye. Alîkariya birayê xwe yê zalim û mazlûm bikin. Li ber vê gotinê zilamekî got: Ya Resulê Xwedê, min alîkariya mazlûm fêm kir. Înca ez ê çawa alîkariya zalim bikim? Peyxemberê Xwedê wisa cewab da: Ku tu wî ji zilmê men bikî, nehêlî ku zilim bike, ev alîkariya wî ye. Yê rehma wî tune be, Xwedê jî rehm lê nake. Sedaka Resulullah fîma qal ew kema qal.